Nicmidîn û hevala me Delîla li ser kar û xebat bûn, li ser erkê xwe bûn. Wekî hemû rojnamevanên menî din yên ku li Rojavayê Kurdistanê rastî êrîşan hatin, rastî gefan hatin û di encama wêna de gelek hevalên me di oxira vê riyê de jî canê xwe feda kirin. Di wê rojê de di 23 tebaxê de jî her du hevalên me bi erkekî ê kar ku berê xwe dabûn bajarê Qamişlo dema ku ji kar vedigeriyan di navbera bajarê Qamişlo û Amûdê de li ser rêkê erebe hat hedefgirtin bi balafirên bê mirov yên dewleta Tirk ku di wê pêvajoyê de her kes dizane bi awayekî dijwar êrîş li ser binasaziya Rojavayê Kurdistanê dihat kirin her wekî din jî kesên em bêjin yên ku pêşengî ji vê şoreşê kirin û bi rastî jî karîbûn di vê şoreşê de bibin xwedî roleke û misyoneke mezin di vê şoreşê de ku ji wan jî hevalê me bûn. Di wê pêvajoyê de pêvajoyekî gelekî giran ku em giştê re derbas dibûn û me her kesî jî yanî wekî em bêjin dizanî ku wê yanî di kîjan kêliyê de di kîjan saetê de em jî rastî bûyer ango êrîşekî bi vî rengî werin me her kesî hazirtiya xwe ji bûyerên bi vî rengî û êrîşeke bi vî rengî kiribû. Dema hevalê me ji erka xwe vedigeriyan li ser rêkê erebe hat hedefgirtin û di encama wê nade her kes dizane ku hevala me Delîla wekî nûçegihan bi giranî birîndar bû. Her wekî din jî Xalû Necmidîn di oxira vê riyê de jiyana xwe ji dest da. Di heman rojê de piştî salekê dema ku em li ser gorê bûn ku em wê êrîşê şermezar bikin, tam di kêliya ku me daxuyanî dida û me bûyer şermezar dikir, di eynê saeta de li Başûrê Kurdistanê li ser ya Seyid Sadiq li Silêmaniyê her kes dizane ku Heval Gulîstan û ekîba pê re ku dîsa li ser erkê xwe bûn, dema ku li ser karê xwe bûn, tenê ji bo ku têkoşîn û berxwedanî û rastiya gel ji tevahiya cîhanê ragihîne. Di wan esnaa de jî erebeya produksiyona Çeter li Başûrê Kurdistanê hat hedefgirtin û di encama wêna de jî gelek hevalên me nî rojnamevan yên çapemeniya azad birîndar bûn û Gulîstan Tara û Hêro Behadîn şehîd ketin û gihan asta şehadetê. Yanî her du bûyer di rojekê de bi rastî ji bo me gişan ne tesaduf e ji ber ku evaya di dîroka jiyana me gelê Kurd evaya yanî ji wê de çavkaniya wê ne esas û mirov nikare her du bûyera di heman rojê de lê di salên cuda de jî nikare cuda ji hevdu bigire dest ji ber ku esasê van êrîşan yanî eşkere diyar dibe ku bi armanca bêdengkirina hem xebatkarên ku di vê oxirê de yanî ango em bêjin di vê riyê de kar û xebat didin meşandin, bêdengkirina wan e û neragihandina em bêjin berxwedanî û tekoşîna vî gelî li Rojavayê Kurdistanê ye. Helbet yanî min destpêkê jî anî ser ziman û ez dubare vê nayê vê yekê dibêjim ku Heval Gulîstan û Hêro Bahadîn li Başûrê Kurdistanê ku hatin hedefgirtin, erebeya me ya Jin Production ku me ji bo Jin TV kar û xebat dida meşandin, li Rojavayê Kurdistanê hat hedefgirtin ne kesên destpêkê bûn him di nava çapemeniya azad de tên hedefgirtin yekser û rastî gefan tên. Vê boneya salvegera van şehîdan em di vê munasebê di şexsê van şehîda de em hemû şehîdê rêxistina azadiyê bi bîr tînin û bi minet Em serê xwe li ber wan ditewînin. Heval me ev bûyer yanî bi rastî wextê ku ilm hat ji me re ilm seyara Jin TV hatî hedefgirtin em matmayî neman. Yani wek bi erebî dibêjin muteweqe bû yanî ku ev tişt bibe. Û bi rastî yanî heta belkî birayên wî te dî ew ajokarek bû xebatkarê Jin TV dibirin û tanîn ser karê wan dibirin malê wan. Yanî ne însanekî esker bû ne însanekî leşker bû ku çûyî cebhakê bes muteweqe bû wek bi erebî dibêjin û ya heya biranê wî dayika wî jêr gotin jî la wallah Ev teyara rojê cîkî dixe vir dûr dil wergil seyara te jî xîne got de ka ama ge lê xist ma ji xeyrê xwe ne çêtirim. Kedkarên ragihandina azad, heman demê malbatên me yê şehîd e, hemû hevrêyên hevalên. Gulistan Tara, Hêro Bahadîn û Necmedîn Sînan. Em li vir li mezarê ne yanî li ciyekî ku gelek wate û nameyên van şehîdan li vê derê têne bibîranîn. Em jî li vê derê van hevalên xwe yên çapemeniya azad bi bîr tînin û dibêjin ku bejna xwe wekî ragihandina jin, wekî kedkarên vê vê rastiyê û vê heqîqetê em hemberî rastiya wan, şehadeta wan, fedekariya wan em bejna xwe ditewînin. Bi rastî kesên ku xwe berpirsê gotinê dîtine, kesên ku kamîre rakirine û kesên ku xwe berpirs dîtine de civakan biguherînin her timî rastî êrîşan hatine. Çi di qada çapemeniyê de dibe, çi di qadên cudatir de jî dibe. Me jî wekî ragihandina azad, wekî kedkarên xebatê jin yên di çapemeniyê de me rastî gelek êrîşan hatiye. Lê ev êrîşên ku taybetî li ser rojnamevan Gulistan Tara heman demê li ser hevala me Hîro Bahadîn û bi taybetî li ser hevalên me yê riya rastiyê Necmedîn Sînan pêk hatiye bûyerên gelekî bi êş bûn. Ev bûyerana ji bêdengkirina heqîqetê ne qut in. Hedefgirtina yek kesî tune ye. Heman demê em hemû jî wekî ragihandina jin, wekî ragihandina azad em jî rastî vê êrîşê bi wana re hatine. Dibe ku di kesayeta wan de xwestin îradeya me hedef bigirin. Lê em jî wekî YRJ em xwe berpirsyarê peyama wan dibînin, xwe berpirsyarê kembîraya wan dibînin, xwe berpirsyarê pênûsa wan dibînin. Ku heta dawiyê em vê peyamê ji dinyayê re rakînin. Di ji bo yê ku hemû gel û jin hemî doz di tariyê de jiyan nekin yan jî nemînin, em ê heta dawiyê bi hemî keda xwe em ê xwedî li peyama wan derkevin, xwedî li pênûs û kamîreya wan derkevin, rastiyê ji dinyayê re vebêjin. Bi rastî dagirkerî li welatê me çi pêk anî? Me wekî ragihandin û kedkarên ragihandina jin me di çi zehmetiya de Me kariye em rastiya welatê xwe vebêjin, rastiya zehmetiyên ku gelê me jiyan dike vebêjin, dozê jinan bigihînin raya giştî. Ev ya hemî ji bo me xetên sor in ku em xwe jî wekî ragihandina jin xwe berpirsyarê parastina vê xetê dibînin û heta dawiyê em ê xwedî li bîranînê wan derbikevin û xwedî li hemû rojnamevanan derkevin. Yanî di vir li vir li vê mezarê em jî soz didin hemû şehîdên heqîqetê em heqîqetê biparêzin heman demê hemû rojnamevanan ji bo ku karibin di qadên azad de karibin çapemeniya azad de jiyan yanî xebatê xwe bidin meşandin em wê wê meseheya aram ji wan re peyda bikin heta dawiyê jî em xwedî li rojnamevanên jin û piştgiriya wan bikin. Ku em xwe jî di nava vê qadê de ne, me xwe jî bi van hevalan re jiyan kiriye. Heval Gulîstan Tara ku xwe berpirsyarê gotina rast dît, li gotin li erdê nehişt û rakir, mîna Hîro Behedîn ku bi xwe jî di ragihandinê de helwest dît û ji bo ku civakekê biguherîne xwe berpirsyar dît. Heman demê Necmedîn Sînan ku yek jê rêhevalê me yê yên rastiyê bû ku bi xwe jî wekî hevriyê me heta dawiyê wê bimîne. Di serî de em bi rêzdarî rêhevalên xwe yê şehîd bi bîr tînin. Bêguman di riya heqîqetê de canê xwe dan ku bikaribin destkeftiyên jin ê ku derketine, pêşketinên jin ê ku gav gav şopandin, rêheval Gulîstan û rêheval Hêro em bi bîr tînin bi rêzdarî ketina wan ê sala duyemîn. Ji bona me rêhevalên me yê ku pênûsa wan ji bona azadî gotin bi gotin dinivîsandin û kêlî bi kêlî riya xwe dan en zehmetî ye ku ev jin pêwîst e xebatekî mezin bidin kirin û pêwîst dike ku xwedî derketin li ked û destkeftiyên jina werin kirin. Van hevalan bi rêzdarî em bibîr tînin. Bêguman rêhevalê me Necmedîn jî em bi bîr tînin û heval Delîla jî ku bi birîndar bû perçeyekî canê xwe da em wê jî bi rêzdarî û dibêjin kî bi hêvî ne ku selametî bê. Niha mijarên ku niha rojnamevan çima tên hedefgirtin û çima li ser esasê ku êrişên li ser rojnamevanan tên kirin, rojnamevan ew in ku hemû hêz û baweriyan ku heyî Rastiyên ku heyî derdixînin pêş de. Ji ber ku ev rastî derdikeve pêş de ne dewleta Tirk a dagirker û ne jî hêzên DAIŞ'î ê got xwe li pêş didin, dixwazin ku rastî derbikeve pêş de. Ji bo jî êrişî wan ê ku ku her tim jin biçûk bixînin, jin bidin kuştin, jin nehêlibin ku dengê we derbikeve pêş de, li ser vê têkoşînekî wan ku li beramberê jina tê kirin. Lê bêguman êrişên ku tên kirin valaderxistina wan bi rêhevaltiya rast bi van rojnamevanan re û bûyîna dengê wan e. Pênûsa wan li erdê nehiştin, kamera wan deng li erdê nehiştin û ji wan re bûyîna destekiya rast ku em ê bibin hêvî û bawariya wan ku ji me re daye û vê jî dewamkirina wan e. Di vê esasê de êrişên ku li ser rêhevalên me tên kirin, em dizanin armanc ew e ku dengê me bêdeng bikin, rojnamevanan bêdeng bikin, rojnamevanan bihêlin ku rastî nebînin, li gorî xwe nêzîkbûnekê bidin çêkirin, tarûmar bikin ewna, gelek bikujin, jinan qetil bikin.